تلحميس و نافچەیاوێ و ژێبوردە نیشتەجiyên wê manşêta daxuyaniyan û ragihandinê ye. Di şerê navbera yekîniyên parastina gel YPG û Daişê de ew navçe gelek çîrokên bêdîmen li ser hatin gotin. Orient News berê xweda wê navçeyê çîrok û dîmenên nişteciyên wê deverê şopand. سجنوا كثير عدموا كثير جماعة كانوا پر خلق خستن زندانان پر جی بدار وکرن دست دریجی کرن منی کاری بو ام بچن قامشلو ندهشتن شاگرد جهارن زانگه خواه ری هاتبون برین نهشتن جنجی داکهون باجاران وڵاتی bike ser çîrokên rojên tariyê danîn li ser ziman û çawa wan rojên xwe di nava tirsa kuştinê de derbas dikirin. Jinek ji gundê twênê digot jiyana me tun nebû. Her tişt qedexe bû. Gundî di dema Daeş de hemî koçber bûn ji tirsa kuştinê. Dema goyepekê hat çûn û hatin çêbû. Rê vebûn berî wan em di malên xwe de asê mabûn. Dibistan girtî bûn. Welatî digotin ku Daeş rê li ber şagirdan girtibû. ونقول طلاب هواياكم لسر بندê ji me re gotin şagird kanî nasnamê we bidin me hemû li pêşa çavê me şkinandin û ji min re gotin vegerin xwendin ji we re tune hûn hevalê rejîmê ne û ezmûnê me li me çûn. Gelo dîmenên buharê wê karibin dîmenên şer ji hêşên vazarokan derxîne. Em aniha li gundewarê Tilhemîsê ne em rewşa nişteciyên van gundan dişopînin. Daxwazan va welatiyan ew e tenê gojiyanek aştiyane û normal bijîn. Ji gundewarê Tilhemîsê bi Orient News. Ekrem Salih.